Guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM çi kesên ku li me guhdar in diriya FM'ê re 103.5 her wisa yên temaşeyî rûpela me dikin weşana zindî Bûyer Erebî bi xêr hatin û sibah û bi xêr û xweşî be. Beşê xwe yê hevpeyvînî ji bernameya Gulava Sibehê me bidine destpêkirin. Îro jî em behsa rewşa jenetoran li bajarê Qamişloyê dikin. Taybet jî piştî derxistina ofîsa jenetoran biryara nûkirina nirx û buhayên empêran yên jenetorên 24 demjimêr, 16 demjimêr û 8 demjimêr. Bo zêdetir agahî Derbarê vê mijarê de û pirsgirêkên ku di warê jenetoran de çêdibe, Birêz Mehmûd Bekir endamê Rêveberiya Komîteya Jenetoran yan Ofîsa Jenetoran ya Şaredariya Bajarê Qamişloyê wê li studyoya me amade be. Roj baş û bi xêr hatî. Roj baş, sax û Rebbî wanî. Spasiya te dikim. Gelekî spas. Mamoste Mehmûd destpêkê dixwazim ji biryara we ya dawî ya nûkirina nirxê empêran em dest pê bikin. Em li ser biaxivin sedemên ku we ev biryar nû kir. Taban te dî mesela biryarê biryar ne beledî tenê bi serê xwe digire. Ji ber ku civînekî li ser asta çar beşa çêbûye. Beledî Mehrûqat Îttîhadê Molîdata heye ew Îttîhad Esnaf tedî ew jî heye û nahiye ev heye li gor wê biryarê gava ku hevdor rûdinên li gor wê biryarê ev ev mesela serê hatî danîn. Yanî mesela ku em bêjin belediye tenê bi serê xwe ev ser danî na. Li gor rûşna û civîna ku çêbû û dîrasa ku çêbû ev ser hatî danîn. Li gorî çi pîvanan, li gorî çi meîran? Li gor te dî dîrase û Daxwaziyên xwediyên jenetora bûn yan? Na îtîhadek wan heye. Li wê di wê civînê de îtîhada wan hazir bûye. Li gor Li gor dîrasa ku çêkirin û li gor kemiya ku mazota ku digê wan li gor wîna tedî ev ser hatî danîn. Yanî ev ser ne ku ji ber xwe hatî danîn, dîrasak jê çêbû heta ku ev ser hatî danîn. Em hinekî behsa wan nirx û bihayan bikin jî careke din di bîra guhdaran de bînin. Her jenetorek nirxê yek emperê bi çi qasî ye û her wiha wa ceza jî destnîşan kiribûn em wan jî nas bikin. Tamam te dî a hey saet ev jir bê mazota xedemî ye ew aya me me biryar stendî ino serê empêr 15 hezar e. Bele. Mesela a 16 saet te dî mazota hey xedemî û a hey xedemî mumtaz ev a Hey saetê a bi 150 werqî mazota û a di a bi 10400 î ewaya 52500 wereqê ye û hey a 16 saet ew her du a xedemî mumtaz in a bi 10400 î ew mazota wê ewaya biryar me stend bi 75 hezara ye. A 24 saet heye ew jî 95 hezar e. 95 hezar te dî ew ya serê empêr. Baş e. Hemwelatî ji vê yekê jî bikazinin ku nirx û buha ne yek in yan ji cudahî ji em pê ji jenetorekî hetanî jenetorekî din jî heye ferqa em bibêjin 2000 3000 her yek davêje ser ev babeta han hûn dişopînin gelo? Taban berê me jî me gotiye û li ser sefha me a belediyê jî a heye jî me gotiye me gotiye mekteba me vekirî kî tê ku gava ku tê kerem dikir gava ku tê gaznê xwe dike û gava ku bê giliyê xwe dike em di wê deqê de em em dirin gelo ka ev tişt rast e ne rast e ji ber ku teyî cezayê me jî hene. Cezê min hene ew muxalefatê me hene. Lê tişkî de îro gava ku hey saet em teb'a ruxsê me giş hey saet in. Em gava hey saet didin lê li wê de jî gava ku tedî hinek jê gava dikin 9 saet ew 10 saet 11 saet ew her serê saetkê serê em pêrkî 5000 tê ser. Ev îro mesela em ê bêjin 15 hezar gava ku saeta zêde dike a xedemî teban ew 5000 tê ser ew 20 hezar gava ku 10 saet be 25 hezar e. Her wiha jî ew ê 24 saet jî ê mazota a 10500 ew jî gava mazota wî tedî xedemî mumtaz be ew jî nefsa wê deqê jî ew jî 5000 tê ser. Te dî ana gava sera ku me daxsî serê em pêr 37500 wereqe ye. Ev a jêr dibê çi bide jêr dibê a xedemî mumtaz. Lê gava meselem dike deh saet Her sê roja çarayî. Herek musteheqatî wî dige heta ku musteheqatî xelas dibe yanî didin wan. Lê dibêjin gazna dikin xwedê molda dibê sivik ev mazot. Ferq heye, ferq neqeba çile û havînî de heye em nabê tune ye. Lê bes mesela ku yek bêj bê wela musteheqatê min nagê min nan. Ev bihaneyeke ji hêla xwediyê jenetoran ve. Divê divê em dirin hor dikirin a hor jî divê bi 4800 em dikirin. Tamam. Cana fawatîrê xwe tînin. Lê di wê deqê de jî em dibêjin em mehrûqata têkiliya me mehrûqata re heye val dir ka derkevin. Wek lijnakê heye Ew lijne dire gelo ka rast ev mazot têrê dike ya têrê nake. Ji ber ku tu digê kê dê mazota min têra min nake. Yanî meselen em ê bêjin çima berê mehê berî wê têra te dikir lê çima gava ku dikev mehekê de dibê mazot sivik. Evaya jî belkî hebe ha. Em nabêjin nin wela mesela mazot ne sivik in a sivik e. Mazot jî tê sivik e belkî zû zû tê şewitandin. Lê em em tim dibêjin, em dibê netefînin lê dawa heqê xwe bikin. Netefînin lê dawa heqê xwe bikin. Ti mişkile tune. Lijnak jî ew jî xesandine mehruqata ew jî derdikevin li gor molid gelo ka ev molid misteheq e ku jêr zêde bi ya jêr zêde nebe. Ew jî eyar dikin te dî. Baş e, li gorî hejmareke xelkên taxên Qamişloyê ku xwediyên jenotoran bibêjin yanî nema ji kesekî em bibêjin ditirsin yan jî pirsa kesekî nakin. Taybet jî di dema ku pirsgirêkek di navbera wan û hemwelatiyekî derkeve. Di vê alî de hûn çawa vê mijarê dişopînin? Taybet eger pirsgirêk di navbera xwediyên jenotoran û hemwelatiyan de derkevin. Taban ne min te mişter got min got sefhak me heye li ser wê sefhê gilî tên. Me me berê got te dî min got bera mesela qaxeta xwe ji komînê bîne li nahiyê xitim dike ew kesê got bê gilî bike jî em wî xwedê molid naxin wa cihê di na em nabêjin îro em ê bêjin hemalîn gilî kiriye bi navê hemalîn gilî em îro dirim em nem navê hemalîn tenê dirin Em bi navê giştî dirin. Yanî îro ne ser şexsekî tenê qut kiriye ya ser ya meselen wela ev şexsê yan ne pere ji wî şexsî tenê stendî. Na ma ne bi giştî stendî ne. Lê mekteba me me gotî bi şev jî û bi roj jî. Me telefonik jî nehanî ji xwe ew reqema yê jî me li ser Sefha xwe jî bela kiriye. Me gotî ka çi kesê ku bixwaze gilî bike di riya wê sefhê re jî em hazir in. Yanî hemû welatî wê mafê xwe bistînin eger serdana we kirin û gazinê xwe gihandin we? Kî hatî cem em me negotî na. Yanî me negotîna kî tê gava ku heqê wî em ê biparêzin. Lê teban muqabilî wê jî gava ku em bêjin qisûrê efû bikin. Gava nik li Xwedê Mewlid jî eyb e em ser Xwedê Mewlid jî qebûl nakin. Ew mesela ew jî hevalê me ye, ew jî welatê me ye. Man ew jî tê xidmetkê dike. Temam. Lê em jî ser wî miletî qebûl nakin gava ku îro bête tehekûmiyê wî miletî bigire. Tu destê xwe tê xirka wê tu bê wek min û ne wek we. Na, em wê jî qebûl nakin. Mesela ku teqnîn tê çêkirin ji hêla xwediyên jenetoran ve her bibêjin di heyama 24 demjimêrên rojê de du saetan radiwestînin jenetorên xwe bi bihaneyên ku yan mazot tune yan jî jenetorên wan xira dibin. Ji bo vê yekê hûn çi karî dikin? Wa ev tişt bi ware gengeşe kiriye gelo? Yan wan bi were gengeşe kiriye ku ê teqnînê çê bikin û elektrîkê xwe bikin? Ti mesela teqnînê me kes me biryar nedayê û vê biryarî nadin jî. Îro gava ku 24 saet be lê em bêjin heman îro gava ku teqrîben 580 molid ne. Belê. 580 molid ez rastî ser dibêjim. Belkî tu ne li heq e. Lê îro em pişta xwe bi kê xurt dikin? Em bi kobînê xwe xurt dikin. Însanê xwedî damîr, xwedî wijdan min gava ku elmê me bike, em di wê deqê dirin. Lê ev biryara ku mesela wela ku 24 saet bike, 22 saet û teqnînê tişkî îro li cem me tune. Heqekî miletê bidê mande tu 24 e, tê heqê wî bidê. Tu got çilo tu heqê xwe sî tê heqê wî jî bidê. Taban muxalefatê me jî hene. Em yana têkem wê mijara muxalefata jî. Bi giştî li Qamişlo 580 jenetor in heta nînha wa we ruxsat kirîne. 580 teqrîben 582 ne di bajarê Qamişlo de. Hûn serdana wa dikin, hûn çawa serdana wa dikin, hûn çawa Serdana me dewratê me yomî ye, bi rojanê ye. Dewratê me ana bi şev jî derketî an bi roj jî derdikevin. Walla xwedî molîdin hene Taban ne goz dev davêm xwedî molda jî hene xwedî damîr jî hene xwedî wijdan jî hene hene ê gotê tiriya xwe pê nexe jî lê harim serî wî sund dixwin û hene jî yanî tu bike neke ile êgo wî heqê milet jî nadê lê em dirin riya xwe pê dixin cezê me jî hene. Li gor qanûna me û li gor biryarê ku me daxistî. Ew cezayên we çi ne ka em behsa wan Ceza me tedî a derba ewilî 10 milyon e. 10 milyon e. Lê derba di dua gava ku tikrar dibe tedî li gor muxalefatê ku ew bê sehrê gava ku zêde dike. Gava ku mazotay hebe li ser mile ditefîne. Her yek ku baş xeyê. Derba ewilî 10 e. 10 milyon. Derba di dua ceze gava ku nefsa tikrarê kir. Û pere zêde stendin, ew dî stefan bi hiceta nû xera bûyî û tişkî xerakirinê tune bi, bi hiceta ku mazota min tune û mazota wî hebe, derba di dua 20 milyon e. Ji xwe derba siya em wek mekteb û nahiyê destê xwe datînin ser, em îstîlamê komînê dikin, komîn bi rêv dibe. Wek lijnakê ji xwe dişekilîne. Bi rê dibe. Malî din hene va ana me li wê deme tehwit pê daniye, tehwit xwe tê pê daniyên û di xîlalê şeş roja heft roja ku xelas neke karebe negê vî miletî me pê besimandiyên û ev molid di rê dibe tebê komînê komîn wê bi rê bibe. Ev cezê me ji wilo jî hene. Baş e. Hê jî dema ku çaksazî yan siyana jenetor hebe bêyî ku aboneyan yan muşterikînê kehrebê bên agahdarkirin yan wan ji wan re diyar bikin ku vayê elektrîk bê qutkirin di meh sê meh ew jenetor tê rawestandin. Hûn hay ji vî mijarê hene hûn dişopînin we ev Ti biryar derheqê vê mijarê de standiye ji bo xwediyên jenetoran taybet di dema ku xira bibe demek we ji war destnîşan kiriye gelo? Mesela xerakirinê me şeş ro dayî. Şeş roj heqê wî gava ku bibe sîna û biselehîne û vegerîn ji heqê wî şeş roj e. Lê mesela ku tu bêjî mesela te anî ser mesela ku gava ku ku bê rajîne mesela raştnê em tim wafeqê nadin. Qaxit gava ku ji komînê tê Ji nahî xitim dibi tê ji me re. Em wê mecala sê meha didênê. Heta ku em bedîlkî jê nebîn em nahêlin rajê. Bedîlî ku nekeve wê wê moldê xwe pêxe heta ku bedîlîk hebe. Kengî ew bedîlê ku hat ket şûna wî de. Ti mişkile tune raj maldê xwe bera rajê. Lê yek weke çûna wî dijî çênabî yek îştîrakê wereqakê bistîne. Ne ji heqî wî yek wereqê ji ber ku şebeke cahiz e û şebeke ji xwe berê me gotiye şebeke a milet e. Îro xwendê molid û raj moldê xwe tişkî wî na tişta tune û mucerred wî raj moldê xwe tikî tenê lê ew şebeke girêdayî milet. Di dema ku xira dibe meseleya ku bê tawîdkirin ji bo aboneyên elektrîkê heye û Na tawîd tune em rastî dibêjin yanî ma em lê biryar kana me derxisî wê di nav hemû kesî de be tabqandin nav xwedê moldak. Rojê ku hat tefandin tê wê rojê wan rojê wan tê derbê bike tê wê perê wan vegerîn ji wan re. Min ê bi çend saetin di fetrê de di wê fetrê de em ê bêjin di mehê de 30 saet hatî tefandin derbê hevdû dikin em li gor wê ev biryarek nehete dî ana me dayê em ê li gor wê perê wan wan vegerîn. Ev biryar hatiye ragihandin yan? Nehe avaya nehe. Baş e. Ji sîstema qatayên elektronîk dema dawî de ku gelek xwediyên jeneratoran danîne gazin hene ji hêla hemwelatiyan ve. Ku elektrîka wan tê qutkirin û ew amper temam nagihêje wan. Ev biryar we xwediyên jeneratoran re geftûgo kiribû gelo? Ev ya ji bo mesela qata elektronî ev ya tedî komîn û xwediyê molid û miletê wê de tedî ev Ewana li gor bi hevdu rûnên ew qerarê didin. Me roja ewilê me got me got qata elektronî şibe jê tune taban. Lê em ji bo xatirê got em em mafê xwedê molid jî nexwin. Ew qateyê te dî berê got ê got bi got dihat li danê bi desta. Ew heya Me bi çavê xwe jî dî. Împêrê got çar ba şeş didanê. Ê got heşt ba deh didanê. Yenî zêde dikir. Qata ew qatê han çiqasî kem dibû hilqasî împêr bêtir dihat zêde dibû diçû ji mala re. Lê ji mafê her kesî û ji heqê her kesî gava got bê gilî bibê wela qatê min elektronî daniye û tişkî min pê nakeve ji heqê wî got karibçî bê lê binere. Gelo ev misteheqatê xwe dibî ya nabe? Îro gava çarên pêrê ez misteheqatê xwe dibim. Misteheqatê min çar e zêdî çara nikarim bibim. Lê tu bêjî nebêjî wê mesela wî qateyê ew ê ewilî û evaya wî nabo kevdû. Yanî carna hene dîne mal halê xwe çar û nîva dikişîne pênca dikişîne. Ê lê mesela pêrî çar na nakişîne. Ferq heye. Mesela elektronî û qat'î de ev ferq heye. Lê ne ew qerara ku me dayî me gotî ilê divê elektron ji ber ku ala erdil waqe di bajêr giş bû elektronî. Yanî ne şexsekî û di dua û sisiya ev biryar dayîn û ez ê bikim elektronî na di bajar de gişî dibû elektronî. Her çiqasî wir ve diçe pirsgirêkên jenetoran û xwediyên jenetoran û hemwelatiyan zêdetir dibin. Pirsgirêk Kurd e gelo hûn nema karin rewşê kontrol bikin yan xwediyên jenetoran ew zêde gaviyan tecawizata dikin? Na na mesela ne mesela ku em nikarin kontrol bikin tecawizat belkî hebin lê ti mesela tê bînî mesela havînî û çile nabo kevd. Pirsgirêkê wan ser mesela mazotê ye. Dibê mazot têra me nake, misteheqatê me nagê me, mazot sivik e. Lê li jinan xesisandin ji bo xatirê ku derkevin ser wî cenetorî li gor misteheqatî wî. Gelo rast e ya mes têra wî nake ya gelo rast e misteheqatî wî. Em ê bêjin meselen neh û nîv e ev cenetorî han bi hacetê deh û nîvayî. Yenî te ew piskirêka wilo tu bêjî astengiyê ku jêr çêkin na tune ye. Ev giliyên nebûna mazotê hûn digihînin Komîteya Sûtemeniyê? Eh digihê, civînê me çêdibin, em çi hebe Bersiva wa çi ye? Ew dibêjin ew mazotê didin xwediyên jenetoran? Yenî ew dibê istiheqatê wan giş digê wan. Misteheqatê wan dê bera be ka hinek ji min re bêjin bê misteheqatê me nagê. Lê em Em bîn al erdilwaqe jî ew mesela mazota kemiya berê berê meselen neh sarî dihatin Qamişlo ne lê ana ne ew sarî neh sarî ciyan yanî teqrîben dora şeş digê vê de şeş jî biskirêkin tê wê çê bibin em nabê çê nabe ew kemiya te bêje mazota ku bi Bê Qamişlo bi zat têr bike jî têrê nake. Rewş li ber çav xuya ye her kes hûn zanin meselê. Mesela ev rêxistina dawî gava got Tirka li wê de xist ji bo mazotê be ji bo xazê be. Lê. Berî wê newlo bû. Lê em mesela te dî mesela Tirkî gava tê li wê mewqeyê xist, li mewqeyê menî ê niftê xist, li mewqeyê gazê xist. Pişekî wek bê em pêş kistin. Baş e. Em bipirsin di mehên dawî de taybet eger hejmarek li re xwe hebe bi cezayên ku hatine tomarkirin yan muxalefatên we tomar kirine. Çi qas in? Çend jine tor hatine cezakirin û hejmar yan meblexa madî jî eger li re xwe hebe em nas bikin. Teqrîbî dora 25 milyon 30 milyon xweş hatî cezakirin. Hatî cezakirin ê got 10 milyon û 20 milyon. Hemû jî ji ber qutkirina elektrîkê. Ji bo mesela serî ser û ji bo mesela tefandina molid. Baş e. Biryarên we nû wekû ofîsa jenetoran niha hûn li ser kar dikin wê çi biryarên nû hebin? Taybet jî derbarê pirsgirêkên jenetoran de yên ku çêdibin. Xwedê biryarên hene em ana em hazir dikin bir em Rûniştinik neheye. Ji bo xatir û gul û gazinê van xwedê molda. Ka li gor wê biryarê ka min em ê çi bistînin wê çi qerara derkevin hîn tişkî wilo em nikarin te diyana bêjin. Hîn me tew qerara wilo ne me negot. Lê me jî wek mekteba molîdata me gava me rapora xwe rakir. Ino mesela moldê mezin bê danîn. Moldê mezin bê danîn ji dervî bajêr. Bamên ser xeta raîsî. Li gor wê her mal bê bi çiqasî hacetê em pê re yê, li gor wê na got bigê wan. Di hevpeyvînek din jî we ev gotin ji me re diyar kirin ew gihîştiye ku ev proje hûn li ser kar dikin hîn pêşniyar muqtereh e yanî? Ev muqtereh e me şandî. Yanî li erdul waqe tişkî wilo ji me re nehatî meselen erênî ye ew na. Negotî ne ew ne na. Lê li gor çi şêwazî be? Çiqas teklîfe jêr divê? Bi xwedê teklîfa wê wê giran be. Teklîfa wê jêr divê. Em mesela bê wala şolê şolê bi milyon ew du milyon jî na. Lê teklîfak teklîfe jêr divê. Ew jî dîrasak jêr divê divê li hevdorûnên. Ka gelo bi Qamişlo bi hacetê çend mol day. Ne ev jî heyman e. Belê. Hîn pêşniyar e nebûye proje. Baş e. Ger gazinek hemwelatiyan hebe, ger pirsgirêkek di navbera xwediyê jenetora û hemwelatiyan derkevin, divê berê xwe bidin ku? Serdana we bikin ofîsa we yan berê xwe bidin komînê, di riya komînê re bigihên we? Di riya komînê rû nehê re bigihînî me. Temam ya bigihînî sefha me. Sefha me jî heye. Sefha a belediyê heye. Ew di riya sefhê re hevala me digihînî me. Çi giliyê ku hebe. Ya di riya komînê re wê giliyê xwe bike, bînî nahiyê xitim dike tînî ji me re. Ew icraatên we? Ew icraatên me yanî yanî ku îro em dernekevin di bi roja din mubaşereten em li cem wan. Em navê eşxasa nabêjin taban. Belê tê diyana min di pêşiya heleqê jî got ez nabê filan şexs filan şexs na ez nem navî tenê dirim. Îro gava ku got te'dak lê kiribe ekîd wê te'de li gişa kiribe. Ne li şexsekî tenê kiribe. Em nikarin bi navê eşxasa jî nabêjin. Ew cewlatên we gerên we yê şopandinê yê çavdêriyê bi çi rengî ne? Ew bi şev û bi ro derdikevin yan çawa ye? Bi ro jî dorî me hene û bi şev jî heye. Bi şev jî em derdikevin ne miheded e. Derketina ku em derdikevin. Yani ne tenê dema ku gilî hebûn diçin? Na na ne mesela gilî tenê jî do cewlatên me em teqrîben saet şeş derketin heta dora saet deh bû. Ne mesela gilî bû jî li heme mentiqê em digerin. Em tehdîd nakin. Mesela navê Xwedê Molid bizzat em tehdîd nabê me her cem filan kes na. Bi şekil am em dirin. Baş e. Gelekî spas li dawiyê birêz Mehmûd Bekir endamê Rêveberiya Ofîsa Jenetoran ya Şaredariya Qamişlo mêvanê me bû. Li dawiyê hûn dixwazin tiştekî bibêjin peyamek we hebe? Kerem ke. Ez spasiya we dikim jî ku ev derfet we dayî me, saeta we xweş. Em dixwazin ku miletê me jî bi me re alîkar be. Li çi pirsgirêkê ku dîtibe jî ku karibe bigihîne me jî gelkî baş e. Ji ber ku teqrîben 580 welid e. Em bi rastî dibêjin em bajar mezin e. Yanî em em jî wek mekteba Molîdata herêk ji me li cîkî mesela. Lê gava ku alîkarî bi me re bibe em girkî spasiya wan dikin di riya komînê me re be, di riya miletê me re be. Îro gava ku tu dirî komînê jî mesela komîn jî girtî be reqemê me hene, sefha me heye ka di riya sefhê re jî bigihînin me. Gelekî spas careke din ji bo heziriya we birêz Mehmûd Bekir endamê Rêveberiya Ofîsa Jenetoran ya Şaredariya Qamişlo li gel me bû li stûdyoya Bûyer FM'ê me behsa pirsgirêkên jenetoran û biryara dawîn ya nûkirina nirx û buhayên empêran li bajarê Qamişloyê. Guhdar û bînerên me piştî vê navberê berdewam in dûr neçin.